Karvedanên teqîna Cadeya Îstîqlal li Îstanbulê heta niha berdewam in. Di encama wê teqînê de şeş kes hatibûne kuştin, 81 kes jî birîndar bûbûn. Piştî wê teqînê bi rojekê Tirkiyê dîmenên tawanbara teqînê belav kir, jineke bi navê Ehlam El Beşîr e. Tirkiye dibêje ew jin ji Efrînê derbasî wir bûye, derbasî Tirkiyê bûye û biryarên xwe wê jinê yan ji Kobanê wergirtine. Ev îdiayên Tirkiyê ne. Peyamnêrê Rûdawê Omer Ozmen Sönmez, Ömer Sönmez çû şiqeya ku ew jina bergumana tawanbara teqînê hate lê hatiye girtin. Ew şiqeya malbateke ji Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê ye. Jina malê ku navê wê Emîne Hiso ye û ev heşt sal in li Tirkiyê dimîne, dibêje cîranê wan yê berê nîvê şevê Ehlam Elbeşîr biriye mala wan û gotiye bila li cem we be. Mîvan e yanî. Haya wê malbata Efrînî ji tiştekî tune bûye. Ne înterneta wan hebûye ne jî televîzyon. Ji ber wê yekê jî ew ne agahdarî teqînê bûne. Niha çar kes ji wê malbatê yanî ji malbata Emîne Hiso li zindanên Tirkiyê girtî ne. Ev Emîne Heso ya penabera Kurd a ji Efrînê ye. Malbata Heso ya Efrînî ev heşt sal in ku li taxa Kanarya a ser bi navçeya Küçükçekmece a Stenbolê li vî apartmanê niştecih in. Lê saet yekê şeva çardê mijdarê piştê teqîna li kolana Îstiklalê jiyana wan ser û bin dibe û hêzên ewlekariya Stenbolê bi operasyoneke taybet davêjin ser mala wan. Lewra gumanbara teqîna Stenbolê Ehlam Elbeşîr piştê ku ji Taksîmê dibin navçeyê Esenlerê bo vê malê tê anîn. Gumanbara jin Ehlam Elbeşîra ku wek berpirsa teqîna Stenbolê tê dîtin, piştê teqînê saet 12 şevê ji bo vê malbata Kurd a Efrînî tê anîn û polês jinikê li vê derê desteser dike. Piştê Ehlam Elbeşîr jî eşyayên wê li vê derê dimînin. Wata ku donzdeh şevê de hatin, haya we ji bombe teqandinê hebû? Xedîce kurê wê Ehmed bû got hanî hat cem me. Min got ev kî ye? Got cîranê me ew mêvanê me ye got wê here Ewropa. Hat rûnişt, min jî çayê çêkir, qedehek çav vexwar, got ez cemidî me, patronek pê re hebû, yekî eskerî bû. Got ez ji Heleb im. Guharek bêvlê wê de bû, yek li vê dawê bû û yeke reş bû. Min vê re got jî min got ben yanî şeklê te ne yê Sûriya ye. Tu ji ku yî? Got ez Sûrî me. Li gorî ku Emîne Heso û kurê wê Mehmûd dibêjin, Ehlam Elbeşîr di saet 12 şevê de ji aliyê cînarên wan ên berê yên Ereb ve wek mêvan bo mala wan tê anîn. Heta wê saetê jî Ji ber tunebûna televîzyon û înternetê haya wan ji teqîna Îstiklalê çênabe. Li gorî malbatê, komployeke hatiye serê wan û haya wan ji tu tiştekî tune ye. Emîne Heso çav bi girî, di paşla wê de pitika wê ya 40 rojî Nîsa. Hêvî dike ku hevjîna wê û sê xizmên wan ên din demil dest bên berdan. Zilamê min ji îş hatibû şuxulê xwe. Nanê xwe xwar got ev kî ye we haniye cem min got ji vir derxin. Ku serê me vêre bêşê derbe got ji malê min bibin eleqê me jê nîne. Got ev kî ye we haniye malê min. Û zaten me dî bolîs hatine me. Xwedê li min jî xistin, zarokê min jî xistin, zilamê min, li me hemûka xistin. Ne tiştekî me tê tine, ne em nas dikin kî ye, çi ye em nizanin. Em nizanin welleh em nizanin. Wexta ku polîs derî dixin, ew his dike ê camê dişikêne, ê bazê ji xwe avêje, bavê min çi derî divekî. Der û cînarê malbata Efrînî jî didin zanîn ku ew tu carî jina bi navê Ehlam Elbeşîr li vê taxê nedîtine. Ev deh sal e vê derî me, ez zarokê xwe sirikên vê rê û qilan bişkim, ew jinik tu cara rastayê nehatime. Erê baş bû, ayeke baş bû. Anî goyim ez jî mama şaş anî divê normalde ne hineka wilo bûn însan ewlo bûn. Li aliyê din, derbarê teqîna li ser kolana Îstiklalê ya Stenbolê de ku di encamê de şeş kesan canê xwe ji dest dabûn û 81 kesan jî birîndar bûbûn, hûrguliyên nû derdikevin holê. Li gorî Wezîrê Dadê yê Tirkiyê Bekir Bozda, hejmara wan kesên ku bi tometa teqîna Îstiklalê hatine desteserkirin, Gihîştiye 50 kesan. Omer Sönmez, Rûdaw, Stenbol. Belê niha Omer Sönmez bi awayekî zindî ji Îstanbulê li gel min e. Omer dem baş bi xêr hatî destê te sax be bi rastî te dikaribû xwe bigihîn bigihînî wê malê ku ew jina bergumana teqînê lê hatiye girtin. Omer ka destpêkê ji min re bêje malek çawa ye ew mal çend sal li wê derê ne çend kesên wan girtîne ew ê kengî werin serbest berdan, parêzer girtine yan na? Te rewş çawa dît dema ku tu derbasî malê bûyî? Belê êvar baş Dilbixwîn na em li cihê teqîna Îstiklalê nin. Ev roja çaran e ku teqîn pêk hatibû. Di encamê de şeş kes canê xwe ji dest dabûn, 81 kes jî birîndar bûbûn. Niha do me xwe gihand wê mala ku Gumanbara teqîna Îstiklalê Ehlam El Beşîr ku lê hatibû desteserkirin, lê hatibû girtin. Pêşî hem ji aliyê saziyên fermî yê Tirkiyê ve û hem jî di aliyê medyaya Tirkî ve wek mala hucreyê hatibû pênasekirin. Dihat gotin ku ew Ehmed Çerkes wê jinikê biriyê mala hucreyê li Kanaryayê li Kuçukçekmecê. Lê belê piştî hin lêkolînên me, hin eseykirinên me em gihîştin wê zanyariyê ku Ew malbata ku lê hatiye girtin Ehlam El Beşîr ew malbateke Kurd di penabere ji Efrînê yê. Doh me xwe gihand em ji çûn me xwe da nasîn. Malbat gelekî ditirsiya. Emîne Heso lewra beriya 40 rojan zarokek anîbû dinyayê nexweş bû jî û zarokê wî yê şanzdeh salî Mehmûd jî li gel wê bû. Maleke gelekî xizan û feqîr bûn. Xwe sobe jî di mal de xuya dibi. Sobeya şewatê li mal bû û 1200 lîre jî kirê didin. Niha bav Zekeriya Heso ev heft heşt sal in ku di marketekî de, dikanekî de dixebite. Zarokê wan Mehmûd jî ew jî di dikana çante çêkirinê kar dike. Her wiha zarekî wan jî li Ewropayê ye, li Almanyayê kar dike dixebite. Yanî halê wan bi rastî ne tu hal bûn. Dema ku du em me xwe gihand wan jî gotin ku ev du roj in ji ber tirsa Ji ber ku em gelekî endîşe dikin, me xwarin jî nexwariyê, nan jî bi devê me neketiyê. Halê wan gelekî rewşeke xirab bû û gotin ku kompleyeke hatiye serê me. Me di vîtiyê de, me dosyayê de jî behs kir, me got ev çi komployî? Gotin ku beriya wê şevê, şeva ku teqîn çêbû piştê wê saet donzdeh şevê cînarê me yê berê yên Ereb ku ji xelkê Helebê bûn, Beriya du salan lewra di wê apartmanê de cînartiya wan kirinin. Dîsa jî têkiliya wan berdewam dike. Xetîce ew jinik û her wiha zarokên wan Ehmed û Emar wê jinikê, jinika bi navê Ehlam El Beşîr wê şevê tînin mala wan, li deriyê wan dixin. Wê demê Zekeriya Heso jî Mêrê wê jinikê jî ne li malê li karê xwe yê. Dibêjin ku ev mêvana me yê, sibê wê biçe Ewropa. Piştre Zekeriya Heso tê malê, dibêje ka ev çi mesele yê, dibêjin hal û mesele ev e. Haya wan ji teqîna Stenbolê jî tune. Dibêjin ne înterneta me heye ne jî televîzyon heye. Ji loma dîmenê wê, resmê wê jî nedîtinin. Ji loma nas jî nakin. Lê belê dibêjin ku erebiya wê cuda bû. Her wiha nedişibihiya xelkê Sûriyê, lê digot ez ji Helebê me. Ji loma ew şik û guman dikin. Lê belê xwe piştê saetekî, saet yekan da polîs davêje ser mala wan. Hin tade û tade jî li wan dike. Piştre Ehlam El Beşîr dema ku bireve, dixwaze bireve, ji aliyê polîsan ve tête desteserkirin. Niha ji wê malbatê Dilbixwîn pênc kes wê şevê şeş kes digirin. Lê yekê hê paşê diberdin dibêjin tu eleqa wî bi bûyerê re tune yê. Lê pênc kes li gel Zekeriya Hiso pismamê wî jî digirin. Ew jî temenê wan derdora 20 salî in. Mesela Zekeriya Hiso mêrê zilamê Emîne Hiso 43 salî ye. Mihemed Hiso 20 salî ye. Mehmûd Heso 21 salî vana jî karker in, xebatkar in. Ev heşt sal in wekî ku me got li wê derê rûdinê. Lewra navçeya Küçükçekmece bi taybetî jî taxa Kanaryayê piranî penaberên Ereb û her wiha ji xelkê Rojava li wê dijîn. Bi taybetî xelkê Bakur jî li wê derê dijîn. Bi taybetî jî xelkê Batman û Mêrdînê jî gelekî li wê niştecîh in. Niha cînar jî piştrast dikin. Cînar dibêjin, em vê malbata Efrînî nas dikin. Tu zirar û ziyaneke wan negihîştiye kesî. Heta niha me nebihîstiye ku ew tevlê bûyerekê bûnin, tişteke hatibe serê wan. Lê belê dibêjin ku me vê jinikê jî, yanî jinika bi navê Ehlam Elbeşîr jî me tu carî nedîtiye. Ew piştrast dikin. Ji xwe dil bixwîn. Piştê bûyerê. Xetîce li gel du zarokên xwe Ehmed Çerkez ya jî Jerkez Ew Xedîce, ew Xedîce, Omer. Omer, ew Xedîce, ew Xedîce çima wê jinê yanî mesela jina Efrînî pirs nekiriye çima tu vê mîvanê nabî mala xwe çima tu tînî cem min mala min. Çima nebiriye cem xwe? Belê me jî pirsî lê Emîne Heso dibêje ku me jî pirsî me got çima we nebirî mala xwe lewra mala wan jî ji xwe taxeke beriya wî yanî navbera wan de 500 600 metro heye teqrîben lê belê gotiye ku mala min musaît nîne mala me musaît nîne ji loma jî ez nikarim bibim. Ji xwe ew Ehmed kurê Xetîce li derva disekine, diya xwe Xetîce dişêne. Xetîce jî temenê wê mezin e. Dişêne û dibêje ku ev mêvana me yî, wê sivê biçe Ewropa, êdî bi riyên qaçax yan bi riyên yasayî. Lê belê dibêjin ku ew jinik, jinika bi navê Ehlam Elbeşîr gelekî ditirsiya, gelekî cemidî bû û tim bi telefonê Mesaj, peyam dinivîsî. Zêde nediaxivî digotin. Bes me çay îkram kir, çay vexwar û cil û bergên xwe yên leşkerî lê bûn, ew di dîmenan de jî, di wêneyan de xuya dike. Xwestiyê ku bavê ji çopê, bavê ji zibilê. Lê belê ew jê paşê girtinin ji xwe ji aliyê polîsan ve jî ew cil û berg jî têne desteserkirin. Niha herî dawî ez digel malbatê axivîm îro Dilbixwîn. Malbat Ji ber ku kesek ji wan hatiye berdan, dibêjin ku polîs ji me re gotinin piştî kar û barên wan ên îfadeyê ew ê bêne berdan. Lê belê malbat hê bi tirs û xof li bendê nin ku êdî lewra dibêjin tu eleqeya me, tu pêwendiya me bi vê meselê re tune yê. Ji loma jî dibê kesên ku hatine desteserkirin bêne berdan. Niha kesek tune wê malbatê xwedî bike ji xeynî ew zarokê ku te di vî tî de derxistiye. Kesekî yanî hemû pênc kes ji malbatê hatine girtin kî wan xwedî dike niha? Dilbixwîn pismamekî wan heye ew jî temenê wî derdora 25 salî ye. Zarokekî wî yê piçûk heye. Me xwe gihand wî jî lê belê ew ji ber ku ditirsiya nexwest biaxive. Ji ber ku di nav şok û matmayiyê de nin. Yanî ew kesê ku bi gumanbara bombeya teqîna Stenbolê ew kes li mala wan hatiye desteserkirin, hatiye girtin. Niha tişteke din jî heye Dilbixwîn. Wezîrê Navxweyî yê Tirkiyê Suleyman Soylu gotibû ku Ev jinik 23 salî ye, Ehlam El Beşîr, xelka Sûriyeyê ye, lê belê negotibû ka kîjan bajarî ye. Lê belê gotibû ku telîmat ferman ji Minbicê wergirtiye û ew bi xwe jî ji Efrînê hatiye, beriya çar mehan hatiye. Yanî li gorî ku em dibînin ji ber ku Ehlam El Beşîr, gumanbar, li mala malbateke Efrînê hatiye girtin, ew jî gihîştine vê zanyariyê û gotinin ku Ew kes jî ji Efrînê hatiye. Gelekî spas Omer Sönmez mala te ava destê te sax bin ji Îstanbulê ji bo van zanyariyan.